Vêga bi rastî em vê beriya hemû tiştî em vê bêjin. Şeva qedrê kes nikare bê esihît filan şevê de ye. Esih illa ev şeva ya şeveke dinê ya ew ji Xuda pê ve kes nizanê. Lê belê şeva qedrê ku di va deh rojê dawiyê di va deh rojê dawiyê Remezanê de yanî bi xurtî ku di va deh şeva de bê. Ji va deh şeva jî şevê kit yanî bi xurtî ku di va şevê kit de bê. Şeva 21ê Remezanê, 23, 25, 27, 29 wilo qenaeta xurt eva lê dîsa Allahu alem. Ya herî sewab ya herî rast Xwedê çêtir dizanê. Yanî qenaeta van alimê Îslamê û gelek ashabiya ji ayet û hedîsa tiştê ku fehm kirina wilo texmîna wa qenaeta wa li ser va deh rojê dawiyê sekiniya ku di va deh rojê dawiyê de jî van rojê kitekit 21 û 23 û 25 wilo kitekit guherê. Ev jî hikmeteke îlahî ya gelo çima Xwedê negotiye a filan şeva. Hikmeta wê çi ye ku negotiye? Hikmeta wê ev e ji ber ku em Misliman va heyva Remezanê bi timamî em bi wî çavî lê mêzênin dibe ku qed şeva qedrê di şevekê ji va şeva de bê. Em hemû bi wî çavî lê mêzênin, em hemû bi taat û îbadet û zikrê Xuda derbas bikin. Bilxusûs va deh rojê dawiyê. Ji xwe Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam piştî Remezan go va deh rojê dawiyê ji Remezanê got ketinê da êdî milkê xwe dihilda. Pêxember aleyhissalatu vesselam milkê xwe dawa xwe ji îş re dihilda. Ê wextê ku mo îş û karekî dike, wextê ku tam mo xwe bidê îş, mo çi dike? Mo zend û bendê xwe dihildê û mo deningê xwe dawa xwe leb dipêçê û mo xwe didê wî îşî. Lê wextê ku milkê mo berdayî bin, wexta ku milke berdayî bin, mo xwe zehf nadê îş. Tê bê ha cilê min ê bilewtin, ha milkê min ê şil bibin, ha wê toz bê, wê bilewtê, deningê min ê şilo pilo bibin, min de mo xwe nadê îş. Lê wexta ku te hilda, êdî tam mo xwe didê îş. Yanî çi îş û kar bê. Ku te milkê xwe te jê re hilda, êdî mana ku tu xwe ji îş re dijdênî. Ha êdî Pêxember jî aleyhissalatu vesselam di va deh rojê dawiyê ê heyva Remezanê milkê xwe ji îbadet re û ji zikrê Xuda re milkê xwe dawa xwe leb dipêça. Dihilda. Yanî mana wê çi ye? Zaf xwe didayê da. Ji xwe van roj her tim Pêxember aleyhissalatu vesselam ji îbadet re amade bû xwe dayê de. Lê êdî di va deh rojê dawiyê de ji hemû rojê salê bêhtir xwe dayê de. Yanî di va rojê din de jî Pêxember aleyhissalatu vesselam bi şev radibû şevnimêja heta ku lingê wî diwerimîn. Lingê Pêxember aleyhissalatu vesselam diwerimîn. Ne weke me halê li ser va sicadekê pembûkî hirî li ser doşeka li ser mehfûrê hirî û li ser va marşê wilo xweş esîrek jî bi dest nediket. Yanî li ser erdê, li ser axê yanî bermala wî mezilka wî ax bû. Yanî cana esîrek ev esîrê ku ji pelê pelê darê xurma esîr ku çêdikirin Mesela li welatê me ji çîta çêdikin. Ha li ser esîrekê ji wa cana diraza ew jî dewsê wê esîrê di laşê wî de çêdibûn. Yani hişk û hol. Ne weke me hal û li ser va mirşikê hirî guhal û du bost sê bost pirçika wan heya. Êdî kabokê wî lingê wî diwerimîn, kul dibûn. Diya me Aîşa pîreka wî ya, dayika bawermend a. Pîrekê Pêxember aleyhissalatu vesselam hemû dayikê bawermendan a. Xwedê Teala di Quranê dibêje bê wa ezwacuhu ummahatukum. Pîrekê Pêxember dayikê wen in, dayikê bawermendan a. Diya me Aîşe ji pêxember re dibêje dibe ya Resûlê Xwedê ya dibê ji xwe guneh li ser te nînin Xwedê Teala gunehê te ê borî û werê hemû efû kirina. Tu çima vê te'bê didê xwe yanî wilo xwe zêde na te'bê na. Ji xwe Xwedê Teala te efû kiriye tî bê gunehî. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çi bersiva diya me Aîşe didê? Dibê ya Aîşe Ê ma êdî ez ne bi me ebdekî ku ji Xwedê re şikir bikê. Ê piştî ku Xwedê ev qencî li min kiriya, gunehê min e derbasbûyî û yê ku werê piştî ku hemû efû kirina, ê ma nexwe êdî ez jî şikirê Xwedê nekim. Ê wekî ku wî wilo kiriye nexwe ez jî ez ê şikir bikim. Ê ne weke me em bêya ê wekî ku ez jî efû kirî me mizgîniya cenetê ji min re hatiya, Xwedê gunehê min efû kiriya, ê nexwe ez ê ji xwe re rûnim de ji xwe ez cenetî ma. Pêxemberê me ne wilo dikir. Ê digo wekî ku Xwedê ev qencîn bikirê nexweş ez ê bêhtir şikirê wî bikim. Mesela şikir çi ye? Got tu wextê xwe, qeweta xwe tu hemû kî tu di rizaya Xwedê de tu derbas bikî. Şikir ne ew e tu li mala xwe rûnê û li ber dizî fîlmî ya tu çavê xwe, guhê xwe, hişê xwe tu bi wa dizî fîlmiyê fehş ê televîzyonê ve bi wa leyîstikê telefonê ve tu zemanê xwe derbas bikî çavê te di wa de bê. Û tu bê ya Rabbî şikir ji te re bê. Şikir ne ew e. Yanî şikir ew e ku em wan nimetê Xwedê hemûka di rizaya Xwedê de bi kar bênin û bişixulênin. A şikir ew e. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe her wext ji îbadet re Î amade bû û xwe pê diwestan û xwe lê yanî ji dil û can xwe dayê da. Lê êdî di va dihkê dawiyê de zêde zêde xwe dayê da û di va dihkê dawiyê de dikete îtîkafê de. Dikete îtîkafa camiyê de. Îtîkaf çi ya? Gelî birayên xwişk û birayên misliman, gelî temaşevanên hêja. Îtîkaf Ev jî suneteke pêxemberê me ye ku hatiye ji bîr kirin. Bi rastî jî ev sunet di nav me mislimanan de ji bîr bûye, winda bûye. Mesela suneta debwerdana sîwakê ev sunet meşhûr e. Em di nav me de em dibê. Suneta sunetê li mêja, sunetê terawîh, sunetê li mêja duha, ê li mêja tesbîha û gelek sunetê din bi destê rastê mo bixwê mesela Bi lingê rastê mo bikeve hundir û da, bi lingê çepê mo derkeve. Bi lingê çepê mo bikeve tuwaletê de, bi lingê rastê mo derkeve. Evan sineta û gelek sinetê wilo di nav me de meşhûr in. Lê belê ev sineta îtîkafê di nav me misilmanan de hatiye ji bîr kirin. Sineta îtîkafê çi ye gelê misilmanan? Sekna di mizgeftê de bi niyeta îbadet. Got herê bikeve mizgeftê de, tu bê ez bi niyetim têkevim sineta îtîkafa mizgeftê. Tu çi qad mizgeftê de bisekinê ew sekina te ji te re dibê xêr. Yanî welew tu tê de tu taat û îbadet nekî hema wilo tî rûniştî jî bê. Welew hema tî rûniştî jî bê ji te re dibê îbadet. Got te niyeta xwe lê anî û tu tê de sekinî. Heta tu tê de bê Ji te re xêr çêdibe. Haydî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev deh rojê dawiyê şev û roj li mizgeftê bû. Ne ku îşekî mecbûrî, îhtiyaciyek çêbûbana derketana wekî din dernediket. Îtîkaf her kêlîk miho herê mizgeftê miho niyeta xwe lê bênê bê neweytu sunnete îtîkaf ez bi niyet im sineta sekna camiyê pêk bênim. Ev ya xêr e. Haydî em dixwazin ku îro hinekî behsa şeva qedrê bikin. Înşallah em hêvîdar bin ku ev şev şeva qedrê bê. Em wilo ji Xwedayê xwe hêvî dikin. Dîsa Xwedê Teala çêtir dizanê.